ریخستنێکە مافین مرۆڤان ڕاگەاند و bi tenê di şeş mehên destpêka îsal de 46 welatiyên Kurd li Îranê hatine darvekirin. Rêxistina hingav eşkere kir ku di van şeş mehan de zêdetir ji 10,000 welatiyên Kurd li Îran û Rojhilatê Kurdistanê hatine girtin. Di navgirtiyan de jin û zarok jî hene. Di raporê de çend hejmar û amarên din jî tên dîtin ku rastiyeke tal û êş tîne berçavan. Li paytextên gelek welatan dengê naj darvekirinê re bilind dibe. Welatiyên Îran û Rojhilatê Kurdistanê goşber rewşa nav Îranê ji welatê xwe derketine û li welatên din bicih bûne, nerazîbûna xwe li hember siyaseta Komara İslamî tînin ziman. Di dawiya meha gulana îsal de Saziya Efwiyê ya Navneteweyî Amnesty rapora xwe ya salane derbarê cezayê darvekirinê de belav kir. Amnesty eşkere kir ku di sala 2025 de li seranserê cîhanê 2707 kes hatine darvekirin. Di nav vê hejmarê de bi tenê li Îranê 2159 kes hatine darvekirin. Saziya Navneteweyî dibêje 78 ji sedî sêdaradan li gorî salên berî xwe zêde bûye. Ji sala 1981 û heta niha hejmara herî zêde ya gohatiye tomarkirin a sala 2025 bûye. Amnesty daxuya kirin ku di sala 2026 de Îranê bi karanîna vê cezayê zêdetir kiriye. Her roj li vî welatî nûçeyên îdamkirinê tên belavkirin. Rêxistinên mafên mirovan û çalakvanên dijî hikûmetê girtin û sêdaradanê belge dikin. Rêxistina mafê mirovan a hengawê gorewşa Îran û Rojhilatê Kurdistanê dişopîne, rapora xwe ya taybet bi şeş mehên destpêka vê salê belav kir. Hengaw di rapora xwe de ragihand ku di van şeş mehên destpêkê de 46 welatiyên Kurd hatine darvekirin. Her wiha 209 welatiyên Kurd di xwe pêşandanên meha çileyê de hatine kuştin. Di çalakiyên nerazîbûnê yên meha çileya îsal de 23 zarok û 24 jinên Kurd hatine kuştin. Bi awayekî rasterast bi guleyên hêzên hikûmetê 5 welatiyên din ên Kurd hatine kuştin. Herî kêm di van şeş mehan de 6 kolber hatine kuştin û birîndar bûne. Zêdetir ji 10,000 welatiyên Kurd hatine girtin, nasnameya 861 kesan hatiye eşkere kirin. Herî kêm 71 zarok û 69 jin hatine girtin. Li gor rêxistina hengaw ya mafê mirovan 27 welatiyên Kurd bi 106 sal 3 meh û 17 rojan bi girtina zindanê de hatine ceza kirin. Li Rojhilatê Kurdistanê navê Komara Pet û Sêdare li Komara İslamî ya Îranê têkirin. Tevî got çend mehin Îran dibin agir û dorpêça Amerîka û İsraîlê de ye, lê desalatdarên vî welatî dest ji sêdaredan, darvekirin, îdamkirin û girtinê bernadin.